Ka em ê bilêrin hele wê Yekîtiya Ewropa çi biryarê bistîne. Têm ser mijareke din ku gelekî girîng e bêguman. Zeviyên petrolê û gazê li bakurê rojhilatê Sûriyê û li rojavayê Kurdistanê di bin destê Amerîka û Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de ne. Berî çend rojan bêhtirî 100 barhilgirên hêzên Amerîkî gihîştibûn wan navçeyan, ji wan jî 60 çûbûne Dêrezorê. Niha jî 11 bingeh û xalên serbazî yên Amerîkî li navçeyên di bin destên Esedê de hene. Piraniya wan li deverên ku petrol û gaz lê hene. Amerîka pir li pey petrol û gazê digere lê doh doh bû ez dibêjim. Serokê Amerîka Donald Trump gotibû ku pêwîstiya wan bi petrol û gaza Rojhilata Navîn tune ji ber ku Amerîka welatê herî zêde petrol û gazê derdixe. Bi her hal têm ser vê mijara ku gelekî girîng e bêguman. Niha ez ê ji we re behsa wê yekê bikim ka petrol û gaza gaz li Sûriyê li ku derê di bin destê Amerîka û hêzên Sûriya Demokratîk de ye yanî gaza petrola li Sûriyê û hem jî li Rojavayê Kurdistanê. Zeviyên petrolê piraniya bîr û zeviyên petrolê û gazê li Sûriyê dikevine bakur û rojhilatê wî welatî ku niha di bin kontrola Amerîka û hêzên Sûriya Demokratîk de ne. Hûn niha vê nexşeyê vê xerîtê jî dibînin. Li parêzgehên Hesekê, Dêrezorê bi piranî û hinek li Reqayê hene ew cihên petrol û gazê ku di bin destê wan hêzên her du hêzan de ne yanî Amerîka û hêzên Hesedê. Li Hesekê hêzên Amerîkî li zeviyên Rimêlan û Swêdiyê û Şedadê hene. Ew jî li nêzikî sînorê Başûrê Kurdistanê ne. Li Dêrezor û li zeviyên El Omer yan jî Heql El Omer û li Konîko têne dîtin Amerîkî û Qesedê li wê derê ne hûn dibînin. Lê tirsa hêzên Amerîkî hebû berê ku hêzên ser bi Îranê ve êrişî wan bikin ji ber wê yekê jî ku hinek hêzên xwe ji Heql Remî, Heql Remî dibêjim, Heql El Omar û Konîko vekişiyabûn berî çend rojan piştî kuştina Qasim Silêmanî, tirsiyabûn ku întîqamê helîne, heyfa xwe helîne, êrişî hêzên wan bike li li Sûriyê ji ber wê yekê hinek hêzên xwe ji wan deveran vekişandin bi awayekî demkî mueqet çûne navçeya Şeddadê li başûrê parêzgeha Hesekê li Rojavayê Kurdistanê. Amerîka 600 serbazên xwe Hêzên xwe li navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê hiştine, piraniya wan jî li derdora zeviyên petrolê ne. Li kêleka hêzên Amerîkî, hêzên bêguman HSD jî têne dîtin li wan cihên ku petrolê heye. Zeviyên Rimêlan û Siwêdiyê bibînin dikevine Bakur û Rojhilatê parêzgeha Hesekê, 1322 bîrên Petrolê li wan deran hene, 25 bîrên gazê jî li wan deran dimînin li parêzgeha Hesekê. Biçin ser zeviya Konîko, zeviya Konîko li gundewarê bakurê Dêrezorê ye, demekê paytexta DAIŞ'ê bû, nêzikî sînorê Iraqê ye. Mezintirîn kargeha gazê ye li Sûriyê, li wê deverê dimîne, Konîko jî re dibêjin. Ji bo berhemanîna elektrîkê sûd ji wê derê tê dîtin, kehrebe yanî jê tê derxistin. Zeviya El Omar yan jî Heqil El Omar heye, ew jî zeviyeke gelekî mezin e li Dêrezorê. Ji aliyê rûber û berhemanînê ve mezintirîn zeviya petrolê ye li Sûriyê, dikeve rojhilatê Çemê Furat li Dêrezorê. Rojane 30,000 bermîl petrol li wê derê derdikeve. Berî şer berê 80,000 bermîl petrol li wê derê berhem dianî. Wê wê deviya zeviya Heqil El Omar ji 22 meha dehan ve sala 2017 ve ew dever bi temamî ketibû bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk HSD. Hêzên Amerîkî li wê derê niha bi cî bûne bi awayekî demkî jê derketin lê piştre dîsa hêdî hêdî vedigerin. Zeviyeke din jî heye ya petrolê ew jî gelekî girîng e jê re dibêjin zeviya El Tenek Dikeve Sahra El Şeîrat li gundewarê Rojhilatê Dêrezorê di pileya duyemîn de ye piştî Heqil El Omar ew jî di bin destê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û Amerîka de ye. Ji Nîsana 2018 ve hêzên Amerîkî bingeha xwe li wê derê ava kiribûn. Yanî dikarim bibêjim piraniya petrol û gaza Sûriyê niha di bin kontrola HSD û. Amerîka de ye.